Eger mala we li gund bû, dermanê girtina mar û dûpişkan li cem we tune bû, hûn ê çi bikin? Çawa xwe ji maran û ji wan heywanên metirsîdar xeter biparêzin? Hûn ê di vê vîdeoyê de bibînin ku niha wê li ser ekranên Rûdawê derkeve. Hûn dizanin havîn e, germ e, her ku diçe keş û hewaya me germtir dibe. Di vê germayê de jî hênkayî xweş e, ne tenê ji bo me mirovan, Heywan jî, mişk jî, dûpişk jî, mar jî ji germê direvin, berê xwe didin cihên xweş û hênik. Hûn ê bêjin xêr e, dîsa çi bû? Di vê germayê de mar ji kunên xwe derdikevin û berê xwe didin nava malên gundiyan û xeterê li ser jiyana xelkê di wê malê de çêdikin. Binêrin. Gundiyekî gundê Kasanê, gundekî Dêrika Hemko ye, ji bo girtina maran çi taktîk afirandiye? Xerîb e bi rastî. Şebekeyek çêkiriye, bi derî ve girêdaye, deriyê malê ve û weke masîgirekî maran digire. Vîdeoya Metîn gihîşte me, Metîn xelkê wî gundî ye. Hûn ê bibînin çawa mar digire, bi xwe jî li ser girtina wî marî diaxife, me jî xwest lê temaşe bikin. Belkî hinek kesên gundan ku mar di derbasî xaniyê wan dibin, belkî sûdê jê bibînin, fikir jê bigirin. Silav û rêz, ev ev mar nû ketiye nû ketiye torê. Ev mare he nû ketiye torê. Hûn dibînin? Ewe dît, eve nû ketiye torê. Ewe dît gelê cemaet. Mar di heyata xwe de nikare xwe ji wê torê, ji wê şebekê xilas bike. Fikreyek ez bawer dikim wê belkî hinek kes hebin li wê fikrê zêde bikin û hîn mestir bikin û mala we we temaşe kir û xatir.